Bajarê Amêdiyê yê Başûrê Kurdistanê bi ciwaniya xwezaya xwe bala mirovan dikişîne. Her wiha di asta Kurdistan û cîhanê de di warê civakî û ewlehiyê de jî weke derhozekê ye. Ev bajarê ku li ser lotkeya çiyayekî balkêş hatiye avakirin, modeleke bêhempa ji aştiya civakî pêşkêş dike. Li gorî gotina niştecih û berpirsên ewlehiyê yên bajarê Amêdiyê zêdeyî 100 salî ye, ti tawanên kuştina bi çekan li vî bajarî nehatiye tomarkirin. Li vir çek hişmendiyekî xerîb e. Her gava ku pirsgirêk û nakokî di navbera du kesan an du malbatan de çêbibe, serî li tundûtijiyê nadin, lê bi riya ji hev têgihiştin û diyalogê li hev tên û têkiliyên xwe normal dikin. Hêj rojek di ser nakokiyan wan re derbas nabe, di cih de li hev tên. Ev aramiya derûnî û civakî bandoreke pir xurt li malbatan kiriye. Bi vî rengî di heyama sal û nîvekê de ji sala borî li Dadgeha Amêdiyê tenê yek doza hevberdanê ya xelkê navenda bajêr hatiye tomarkirin. Ev yek jî nîşana çanda wan a dewlemend a parastina hêmên malbatê ye. Ji bilî aliyê ewlehî û civakî, bajarê Amêdiyê di gelek warên din de jî pêşeng e. Di warê geştyariyê de jî, Amêdî ji ber havîngeha xwe ya navdar a Solav bûye qubleya geştyaran. Salane bi sedhezaran keştiyar ji hundir û derve, ji ber dîmenên wê yên balkêş û hewaya wê ya dilrevîn, berê xwe didin vî bajarî. Hevdemî vê yekê, nasnameya aborî ya vî bajarî, bi tehîna Amêdiyê ve hatiye girêdan. Berhemeke navxweyî ya bêhempa ye, ku ji ber tam û kualîteya xwe ya taybet, sînorên welat derbas kirine û salane bi dehan ton ji vê berhemê ji bo bazarên derve tên hinardekirin. Amêdî mîna wê xêzkirinê ye ku dîrok, xweza, çand û aştî tê de bûye yek tablo. Amêdî qezayeke parêzgeha Duhokê ye û hejmara niştecihên wê nêzîkî 5000 kesî ye.